Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan raghan de govalatî wî li ser asta kêm û nizim pewendiyê bi rejima Sûriyê re dike. Guberyan Hajî, wezîrê derveyê Tirkiye ev yek raghan dibû. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di hevdîtineke televizyonî de li gel kanala TRT ya Tirkiye diyar kiri. Gu siyaseta wan ya derve bi rejima Sûriyê re berdewam e, lê li ser astekî nizim û berdewam kir gu karê hewalgiriyê cuda ye ji karê serok û siyasetmedaran. Erdoğan di berdewamiya axaftina xwe de eşkere kir gu serok û berpirs pêwendiyên wan tên birîn, lê dezgehên hewalgiriyê dikarin berdewam bin di pêwendiyên xwe de ji bo berjewendiyên welatên xwe û da diyarkirin gu eger dijminê te bijî, pêwîst e tu pêwendiyên xwe pêre nebirîne, ji ber eger heye ji te re pêwîst be. Tevî gotişên salên borî de çendîn caran serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed tomet bar dikir bi terorê û pêwîstiya kişandina wî ji serokatiya Sûriyê, lê piştî kontrolkirina rejima Sûriyê ji piraniya xaka Sûriyê re helwesta Tirkiye û serokê wê hate guhertin. Beryana Hajî, wezîrê derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoglu raghandî bû govalatî wî û hindek welatên din wê pêwendiyê bi rejima Sûriyê re bikin eger di hilbijartineke demokratîk û azad li Sûriyê biserketin û da diyarkirin gu pêwendiyên wan yên rasterast bi rejima Sûriyê re hene.